Çi me nivîsandiye? Fitnecî. Fitneciyekî gelekî mezin e ev kesê ku hûn li ser vîdeo li ekranê dibînin. Navê wî çi ye? Subhî El Tufeylî ye. Berî behsa wî bikim vê ji we re bêjim hinek mirov hene temaşevanên hêja mar in mar. Yanî tu nizanî kengî çawa bi te vedidê. Di şiklê xwe de pir bêdeng in, aram in, muhterem in, birêz in, wiha xuya dikin. Lê mar in yanî bi rastî. Yek ji wan maran ev Subhî El Tufeylî ye. Yekemîn emîndarê giştî ya Hizbullaha Libnanê ye. Je'r ji devê wî dibare. Fitneciyekî reqem yek e. Ji berpirsên Sûrê çi dixwaze? Binêrin. Dibêje serê Kurdan bibirin. Kurdan dişibîne serê mar. Dibêje eger we serê mar birî wê demê her tişt bi dawî dibe. Yanî fitneyeke wiha di nava xelkê de çêdike ku bi rastî piştî wê êdî fitne nayên. Ka binêrin fitnecî Tufeylî çi dibêje? اسمحوا لي هنا أقول لسوريا. Rê bidine min li vir ji Sûriyê re bibêjim. Serê marê Kurd bibirin. Serê marê Kurd bibirin. Eger serê marê Kurd hate birîn, her tişt dê bi dawî bibe li Sûriyê. Li Swêdayê û xeyrnî Swêdayê jî ev dengên ne tişt dê winda bibin. ستختفي هذه الأصوات النكرة.